Rêveberiya Tenduristiya Hewlêrê ragihand ku taxek li Hewlêrê bi temamî û du kamp li parêzgeha Hewlêrê ji ber belavbûna vîrusa koronayê ketine karantînkirinê de. Berpirsê Giştiyê Tenduristiya Hewlêrê Diktor Dilovan Mihemed got ku roja yekşemê li Hewlêrê kesek ku li kampa dareşikraniya Penaberên Rojavayê Kurdistanê li derdora Hewlêrê jî kesek bi vîrusa koronayê ketin. Diktor Dilovan Mihemed her wiha got ku ew kesê ku li kampa dareşikranê bi vîrusa koronayê ketiye çûbû kampa Qoştepe jî. Ji ber wê yekê jî me her du kampên dareşikranî wî ya Qoştepe serbarî taxa Telar Cîtî jî kirine karantînê de û tekez kir ku tîmên tenduristiyê li wan cihan dest bi testên koronayê kirine û di testê xwe de wê berdewam bin. Ji derên taybet ji kampa Qoştepe derengî şeva duşemê ji radyoya Rêbaz re eşkere kirin ku ew malbata ku guman lê kirî bû ku bi koronayê ketine û têkeliya wî bi wî pêketê kampa dareşikranê re hebû, testa pişkinîna wê malbatê nerênî derket ango ew malbat saxlemin û nexweşiya korona bi wan re tune ye. Her derbarê nexweşiya korona û li kampên Penaberên Rojavayê Kurdistanê ku li kampa dareşikranê jî ew kesê bi vîrusa koronayê ketibû, pêşkinîn ji malbata wî re bi giştî hate kirin û li gorî ji derên taybet ji radyoya Rêbaz re ragihandî ku test ji wê malbatê re hatiye kirin û encamên wê jî nerênî derket û ew malbat bi temamî saxlemin û rewşa wan baş e û korona bi wan re nîne. Her wiha Diktor Dilovan Mihemed got jî ku taxa Telar Cîtî nêzîkî kesnezan e û ew jî niha di karantînê de ye ji ber ku kesek li wê taxê jî bi koronayê ketiye. Li aliyekî din Wezareta Tenduristiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê duh roja yekşemê ragihand jî di berdewamiya pêşkinînan û geriyanê lê div lê gumankiriyan 5 kesê din bi vîrusa koronayê li parêzgeha Hewlêrê ketin ku jinek temen 36 salî ye û sê zarokên temen 16 salî, 15 salî û 11 salî ne û malbata wî kesê ku roja yekşemê yê taxa Telar Cîtî li navçeya Kesnezanê. Her wiha Tenduristiya Herêma Kurdistanê got mêrek temen 33 salî û neşteciyê şuqeyên zanyarî jî bi koronayê ketine. Di heman demê de jî Rêveberê Tenduristiyê Hewlêrê Diktor Dilovan Mihemed ragihand ku du pêketên din yên bi vîrusa koronayê li Hewlêrê ketibûn ji vîrusê baş bûne û vegeriyane malên xwe. Li parêzgeha Slêmaniyê jî Tenduristiya wê ragihand ku sê kesên din bi vîrusa koronayê ketin. Ew jî jinek temen 26 salî ye û keçek temen 14 salî ye û zarokek temen 8 salî ye û ev pêketên nû hemî jî neşteciyên bajarê Slêmaniyê ne. Her li gorî amarên giştiyên Tenduristiya Herêma Kurdistanê ku kesên bi vîrusa koronayê li herêmê heta niha ketine gihişt 347 kesî. Ji wan jî 4 kesan jiyana xwe ji dest daye û 322 kes jî baş bûne û hejmara mayî jî dibin çavdêriya pizîşkî de ne.